Rohîn heye temaşevanên hêja, Rohîn Elî ye, zarokeke biçûk e, keç e. Emrê wê, temenê wê du sal û çar meh in. Nexweş e. Nexweşiya sera pê re heye, yanî gêj dibe, ji nişkê ve dikeve xwarê, nikare rabe ser piyan bisekine. Nikare rûne jî. Dayika wê destpêkê yanî dibîne ku nexweş e, nizanê destpêkê nexweş e, ji nişkê ve dimîne ku nexweşî li keça wê derdikeve. Dibe ser doktoran. Li ser doktoran digerîne, dermanekî nikarin jê re bibînin. Bapîrê wê yê zarokê karker e. Yanî dibêje ew ji sibê zû ji mal derdikeve heta êvarê kar dike. Eger kar bibîne 15,000 dînar qezenc dike. Eger kar nebîne wê rojê birçî dimînin. Li gor gotina wî ew bi xêra cîranan Yanî dijîn. Cîran xwarinê didine wan. Ew malbat ji bajarê Hesekê ye lê niha li Dihokê dimînin û jiyana wan gelekî xerab e. Daxwaza alîkariyê dikin bi rastî. Nayif Remezan peyamnêrê Rûdawê serdana wê malbatê kir, zarok dît û ev raport amade kir. Rohîn Elî jiyekî kurt û tijî nexweşî derbas kiriye. Du sal û çar heyvin hatiye ser dinyayê. Ne xwe li ser pêyan digirît û ne dişêt birîn te xar. Tûşî nexweşiya ser'ê bûye û ronahiya çavên xwe jî ji dest dayne. Malbata wê jî hind destkurt in. Neşên çareseriyê bo bikin. Tiştek pê ve nebû. Yanî tebîî bû, henek dikir herekê wî. Piştî me bire yanî piştî çendakî me dî nişka ve destê me dî işk bû. Me bire textorî go neketiye me go na neketiye yanî ew neviyê di mala me de yanî gelekî ha jê hene. Piştî me bir go wela ev ji heraretê welê lê hatiye û bi xwedê ya ser dermanê hera ê ê ser'ê. Saet dozdehê bi şev didinê dozdehê nîro. Xwedê carna heqê îlac mernîn em bidinê de çendakî em nakir ji nişka ve dikeve deh roja di xestê ve dimîne. A perê min in. Hezar rub'a kamil in. Binanî jî bînin bavê min ev eyalî. Rohîn ji vê xêzana penaber ya Rojavayê Kurdistanê ye. Bapîrê wê kirêkar e. Babê wê jî ji ber nexweşiyê neşêt kar biket. Li gorî gotina bapîrê wê, Hevjîna wî jî ne sax e. Xwedê ev ev aîle hemî bi şukura me ve yî. Ew bi tenê kar diket bo debara jiyana xwe ya heşt kesî. Lê tê hel nahêt. Çavên wan li destên xêrxwazan e. Sibê heta êvarî 15 hezarayî ya şol dikim ya şol nakim. Aha Xwedê ana vê evro ha bi Xwedê çima ez evro neçûme şolî bi Xwedê ana eyalê min bê nan û bê xwarin in. Aha bi xêrê carna jê bi xêra Xwedê cîrana cîran bo min texsîr nakin. Aha Xwedê ev kurê min kurê min êşa dilê pê re yê. Ew neviyê min ew jî hema bê muaq e li erdî yê. Çareseriya wî tixtor dibê çareseriyayê bikin û pere me nîne em çareseriyayê bikin. Akinciyên komelgeha domîz in û kirêdar in. Mihana 150,000 dînaran kirê didin. Kelûpelên navmalê jî xêrxwazan bo dabîn kirîne. Ev xêzane li sala 2012 li Heseke penaberî Dihok bûyne. Piştî du salan ji ber rewşeke taybet zivirîne fuarê xwe. Piştî car din penaberî Başûrê Kurdistanê dibin, maf pê nahête dan, biçine nav kempê û ji derveyî kempê akincî bûyne. Nayif Remezan Rûdaw, Domîz.